Beşê 24. Piştî pênc rojan Henanyoyê serokkahin li gel hindek rîspiyan û gotarbêjekî navê wî Tertulus bû, xwar keftine Qayseriyê. Wan skala li dijî Pawlosî li nik walî kir. Demê Pawlos hatiye gazîkirin Tertulusî dest bi tawanbarkirina wî kir û got, Fîlîksî berêz, dewlet serê te ev e demekî dirêj e, em di aştiyê de dijîn û bi dîrbîniya te çaksazî di nav vî miletî de çêbûyîne. Em bo wê çendê li her demekî û li her cihekî bi supasiyeke mezin ve şahideyî dideyn. Lê da pitir serê te gêj nekim, hîvî dar im tu ji kerema xwe pîçekî guhdariya me bikey. Me dît ev zilame mirovekî tekder e û di nav hemî cihûyan de li seran serê cîhanê têkdanê diket û ew serkêşê tayê Nasîreyîyan e. Wî bi zav jî kir perestgehê me bi herimînît, îna me ew girt û me hez kir li dîf destûrê xwe dad bikeyn. Lê fermanda Lîsyas hat û bi xurtî ji nav destên me îna derê. Paşî ferman li skala keran kir ku bihêne nik te. Eger tu lêpirsînê li gel wî bikey, Tu bi xwe dişêy rastiya wan hemî tiştan bizanî yên em wî pê tawanbar dikeyn. Cihiyan jî piştevaniya wê tawanbarkirinê kir û gotin ku ev e hemî wesa ye. Ayeta 10. Demê walî amaje dayê Pawlosî ku biaxivît, Pawlosî bersiv da. Ez dizanim ev e gelek sal in ku tu dadvanê vî miletî, lewma bi keyfxweşî ez berevaniyê ji xwe dikem. Tu dişêy rastiyê bizanî ku ev e ne pitir ji 12 rojan ez bo perestinê hatîme Urşelîmê. Van kesan careka dî, careka carekê jî Ez nedîtîme. Di perestgehê ve gengeşeyî li gel kesekî dikim yan di kinîşteyan de yan jî di bajarê de xelkî diarînim. Ew neşên jî wan tiştan bo te biselmînin yên nûke min pê tawanbar dikin. Lê ez beremberî te dan pêdanê bi hindê dikim ku li dîf wê rabaza ew dibêjinê rêbaza xirîyoyê, ez Xwedayê bab û bapîrên xwe diparêsim û baweriyê bi wan hemî tiştan diînim yên di destûrî û nivîsarên pêxemberan de hatîn. Hîvya min bi Xwedê ye Ewa ew bi xwe jî çaverêya wê dikin ku dê rabûne miriyan bo yên baş û yên nebaş hebît. Ji ber vê çendê jî ez bi zavê dikim da her dem min wijdaneke paqij beramberê Xwedê û mirovan hebît. Ayeta 17. Piştî çendîn salan ez yê vegiriyayim, da hindek xeran bo miletê xwe bînim û qurbanan pêşkêş bikim. Demê min ev çende dikir, wan ez di perestgehê ve dîtim. Min xwe paqij kiribû, ez di nav çi xirvebûn û têkdanan de nebûm, lê hindek cihiyên herêma Asya Li wêrê bûn, eger wan belgeyek dijî min heba, pêdivî bû ew hatibana beramberî te û skala li min kiriba. Yan jî bila ev e bi xwe bêjin. Ka demê ez li beremberî civata wan rawestiyayîm, wan çi guneh li ser min dît, ji bilî ewa min li beremberê wan diyar kirî, demê min bi dengekî bilind gotî, Ji ber baweriya min bi rabûne miriyan, ez evro ji layê hewa ve yê dihême dadgeh kirin. Filîksî pêzanînên baş li dor rêbazê hebûn, wî rîniştin bi dîmahî îna û got, Demê Lîsyasê fermande dihêt dê biryarê li ser kêşa hewa den. Paşî ferman li ser leşkerî kir. ku Pawlos bihête zerevanî kirin. Lê wî hindek azadî hebît û rê li hevalên wî nehête girtin ku bihên xizmeta wî bikin. Piştî çend rojekan Fîlîks li gel hevjîna xwe Drûsîloyê hat. Ew jin cihî bû. Wî hinarte bi dîf Pawlosê re û derbarey baweriyê bi Mesîh Îsoyê guhê xwe dayê. Demê Pawlos li ser rastdarî û li xwe zalbûnê û roja dadkirina ku dê hêt diaxift, Fîlîks tirsiya û got, Nûka tu here û demê min delî ve hebû dê gazî te keme ve. Herwesa wî hîviyek jî hebû ku Pawlos hindek paran bidetê. Lewma gelek caran di hinarta bi dîf wî re û li gel diaxift. Piştî du salan borîn, Porkius Festus hate cihê Fîlîksî. Fîlîksî jî diviya cuhiyan razî bikit. Îna Pawlos hêla di zîndanê de.